Dibe ku çavê tevaya mirovên normal tiştên berçav weke hev bibînin, lê nerîna kesên nivîskar bi tenê ji ya wan kesan cudatir e. Nivîskar bi pênûs û xameya xwe dikare her tiştekî vejîn bike, dikare stiriyan mîna gulan bibîne û gulan bike stirî. Nivîskar miroveke di bêdengiyê de qerebalixê dibîne û di nava qerebalixê de bi aramiya hizr û ramanên xwe şa dibe, ew hizr û ramanên wî yên bê sînor. Yek ji wan ê nivîskaran, nivîskar Welîd Hac Ebdilqadir ew xwe ji bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di sala 1956 an de ji dayik bûye. Di sala 1979 an de ji Zanîngeha Şama paytexta Sûriyê derçûye. Serbarê berhemendiya wî di nivîsê de gelek mijûliya wî bi karê siyasî hebû û ji ber xebat û karê wî yê siyasî di sala 1992 an de rastî binçavkirinê ji aliyê rejîma Sûriyê ve hat. Her wiha bi girtina xwe mafê xwe yê sivîl ji dest da. Ji ber wê yekê dema serbest hate berdan, di sala 1995 an de berê xwe da welatê Îmaratê û ta niha cihê xwe li wir girtiye. Tevî ku Welîd di temenekî piçûk de dest bi nivîsê kir, lê nivîsên wî piştî xerîbiyê bihêztir bûn. Ji ber li gorî nerîna wî, xerîbiya wî ji welatê wî bû sedema sereke ku êş û azarên wî bibin xameya pênûsa wî, herwiha wergerandina hestên wî ji bo gotinan. Welîd nivîskarê ku jiyana xwe li xerîbiyê derbas kirî, lê hezkirina wî ji bajarê wî Dêrikê re hişt ku nav û hestê wî bajarî herdem di pênûs û nivîsê wî de amade be. Nivîskar Welîd di gelek babetên wêjeyî de nivîsandiye, lê hest pê kir ku di warê romanê de bêhtir dinivîse. Amarên salên dirêj ji nivîsandinê pênc berhemên wêjeyî bi dest xwe ve anîn û ji wan jî çar roman û pirtûkek ku ji zincîrek çîrokan pêk tê û ew her çar roman jî ev in, Dêrika Hemko, Kasanê we Melheme Derodîn we Lêlanê, Fî Dewamet Attaş we Cunûn, Fitîh û Mesat Qumodînê, serbarî pirtûka ku ji zincîrek çîrok pêk tê bi navê Hay Hay Memo. Serbarî nivîsên nivîskar û Welîd yên li ber dest û li jêr çapkirinê ne ev in, Romana Arsî wel Afaq el Mechûle û pirtûkek bi navê Melamih Mîtolojîye, Wichet Nazar fi Zihnîye Turasîye el Ustûrîye el Kurdîye û romanek ku ji sê beşan pêk tê û sernavê wan ev in, Yewmîyat Hesên el Ettar, Şêxo ê Şivan, Hêlîn û Medarib Mîran. Serbarê romana Meştenûr û romana Ewraq Mîne Zakîre ku babetên cuda cuda li xwe dikire û bêhtir ya wan bîr anînin. Ne tenê roman ji behra pênûsa Ebdilqadir bû, lê nivîsa şano jî parçeyek ji berhemendiya wî bû ku di warê şanoyê de jî sê şano nivîsandine û ew jî ev in, Kawa Heddad ku bi zimanê kurdî hatibû nivîsandin, her wiha Memozîn serbarê cêrbûn wate hişyarî. Nivîskar Welîd Hac Ebdilqadir gelek geşbîn e bi rojeva nivîskaran li deverên kurdî li Kurdistana Sûriyê, tevî ku hemû astengiyên ku rastî nivîskar û wêjevanan tên. Lê li gorî şopandina wî dibêje ku roman li Kurdistana Sûriyê bi giştî û li dêrika Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ji dayik be, tevî ku helbest bi awayekî berfereh cihê xwe li wê deverê girtibû. Bihar Ednan.